Belê temaşevanê jan a jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Ebdulhemîd Xelîl çalakvan ji bajarê Serêkanî li gel min e. Dem baş birêz. Çima PYD nahêle cotkarên Kurd yan jî cotkarên Rojavayê Kurdistanê genimên xwe, berhemên xwe ji bo derveyî herêmê derxînin yan jî eger tiştekî bedîl hebe nirxekî baş destnîşan nake. Sedem çi ne? Ser çava êvar baş. Êvar baş. Ew çima nahêlin? Ew teb'an ji bo xwe dixwazin, ji bo vê îdarê. Ev îdare dixwaze vî genimî ji xwe re bikirin, ne ji xeyrî wê. Ev yek ji wan esbabê reîsî ye, ew ji xwe re dixwaze. Bes çima es'arê wê bilind nakin? Ew wek mewdûekê îhtîkarê ye, ew belkî îstixlal be. Yanî îdare nizanim heta îro tesrîha wan jî ya meclis tenfîzî Si'r nedan. Divê em ê genimê we bibin, bira li cem me be, dawiyê wexta fatora em ê ji we re bêjin bê si'r çiqas ê. Yanî nizanim ev çi mentiq tê heyê tê genimê me bibe û tê dawiyê ji van muzareat tê bê wela ev si'r va tu wê çaxê bik 200 wereqe tu bik 300 wereqe tu bik 400 wereqe kes nikare tişkî bike. Yanî çima ez si'r nahedidîn a na. Ew divê kutla a perê pê genim bikirin. Ku ew kutla malî dolar e. Di çima bi dolar nahedidîn vê serê? Em nadin kesek yanî milet jî ne gelekî miştaq e ne di îdarê yanî. Bileks wexta ku merakzê îdarê nêzîkî muzara'a bi ji bo muwaselata baş e, ji çûn û hatin li ser wî kêm dibe belkî mesarîf ni jî kêmtir bin rastî heqîqet yanî. Lakin ti si'rê bihedidîni. Di salê çûnî me si'ra genimê me 150 weraqî bû, dolar 570 bû, ton 163 dolar dikir. Ana bi 315 weraqa yî, dolar 2500 yî, 86 dikî yanî. Yanî teqrîben teqsîmî çara bûyî si'ra wê. Na si'ra elan kir tê vê si'ra em ê bavên ser dibi teqrîben 400. Da dolar bi 700 û 125 ji me re hesibandin 18 sent û 75 dikir teqrîben 19 sent dikir. Ana li ser vê si'rê teqsîmî dolar dikir 16 tevî ki bi 400 weraqe ne 25. Yanî 16 senta dike. Dîsa muzarih sê sentê dinê xisirî. Yanî ew esasen gerek bi dolar si'ra genim teqyîm bike û e'lan bike. Yanî 25 sent, 30 sent, 35 sent, mesela ton bi 150 dolarî, bi 300 dolarî kêmanî gerek wiha bi ji bo muzarih Yani divê birêz Abdulhamîd divê bi dolar were destnîşankirin da ku heta ku cotkar sûdê bibînin. Taban bira yanî ne bi dolar bi anha roj bi roj dolar bilind dibe ana qanûn Qeyser tenfîzê keve yanî yek ji ji ew uqûbatê esasî wê li ser benga Sûrî merkezî be em girêdayî nê merkezê bi nisbet umulata yanî ana dolar belkî deh rojê dinê bi 3000 min îro weridandibe perê Sûrî bi 400 weraqî welew bi 500 weraqî bi kîlo piştî deh rojê dinê ev 500 weraqê me bi anha sê dolara dike meselen Ya nîv dolarî dike ya çend senta dike piştî deh rojê dinê belkî sê sentane ma bike. Yanî dakev riba qîmetê xwe yî din. Belkî anha deh rojê dinê dolar bi sê hezara bi ew bi çar hezara bi. A baş wexta kutla te yî neqdî tu wekî dare tu dibê kutla min î malî ji bo genim dolar e qit'a ecnebî ye. Tu çima sera wî bi dolar danîne? Yanî keno tu yanî teamula tacir bi milet re dike, yanî ne teamula îdarê bi milet re dike, çê nabe bihedidîn dolar. Ji ber bilesas seytere li ser si'ra ser lêra sûrî nabe. Wextanî tu bi dolar tehdîd nake mana tu tu li fêdakê diger, tu dixwazî tu ji van muzara'a fêdakê bike, tu ne fêdakê li vî miletê xwe bike. Tu dixwazî ji vî miletî fêde bike. Yanî her mewadê ê muzare bira ji kerema te re mewadê me komplê bi dolar em dikirin muzare em bi sûrî bi senta genimê me tê firotin û em nikar derek dinê bibin jî yanî û em nikar derxin jî îhtîkar e. Tu wek bi dolar difiroş me bi dolar ji me bikir ew eleqel si'ra wî ji me re bi dolar bihedidîne xelas întîha bû axî ya em ê bên zêde ya em ê bên kêm e û xelas em riwaqe mil ev milet elimî qebûl dike temam bes ji me re bi dolar bihedidî ne meqûl te îro bi çarsedî hedidandiyê berî du meha bi 225 bû ew 225 anha ji me re ji 600 wereqî çêtir e. Û piştî deh rojê dinê çarsidê anha ji heysid wereqê piştî deh rojê dinê çêtir e. Yanî ev e. Belê. Birêz Abdulhemîd, di demeke kurt de PYD sê caran. Nirx destnîşan kiriye 225, 315. Di vê dema dawiyê de wekû niha di kongira rojnamevanî de jî hat, yanî wekû tiştekê nû, wekû destpêşxeriyeke nû. Ew destpêşxeriya ku behsê dikin rêveberiya PYD'ê, ew ê sûdê bigihîne cotkarên Kurd. Dema ku dibêje em ê ji we bikirin, piştî wê em ê nirxê destnîşan bikin. Bira yanî û kenû yanî divê ka vê bidaetê deyn bidime û dawiyê tiştên da te ew in. Belê. Yanî çima serê nahedidîn? Mazal ew dê kutla minî malî dolar e. Tu çima serê nahedidîne? Piştî te ev genim bir, te ana dibê 400, ew te dibê 315, tu dawiyê 200 î bidime em ê çi bikin yanî? Ka sîqet te ew sîqet nehiştî tu xîlalê sê meha de te sê cara sera genim guherigî. Yanî çima bi dolar nahedidîne? Tu bi dolar teamlê her teamlatê te yî malî bi dolar in. Çima ille genmê van muzar'a zêdeyî 60 ji sedî miletê me li ser zîraetê yê te bes qûtê wî bi lêra sûrî dihesibîn yanî. Yanî mere fêm dike wek tişkî menhec çê dibe dixwaz qeda li ser zîraetê bibe, li ser vî qitaî bibe, li ser felah bibe, li ser muzare bibe. Birêz Abdulhemîd, divê bi çi qasî were destnîşankirin eger nirxek li cem te hebe da ku cotkarên Kurd yan jî cotkarên Rojavayê Kurdistanê çi Kurd bin çi Ereb bin sûdê bibînin û rastî xesaret û derdan û ziyanê neyên? Yanî bira ji bo însanê muzare wek qetaatê din ê karibe ey yanî heyatek bi keramet derbas ke bi kêmanî divê 300 dolar be ton. Kêmanî yanî a bi kêmanî yanî ana bes tiştekî tenê min re isqat bike ana berê me kîlo genim du kîlo semat pê dikirî ana em deh kîlo genim kîlok semat nikar bikirin. Yanî mişkileyê ev heyata van insana li ser vê zîraetê ye. Na bi kêmî sêsidî bi yanî eleqel divê 300 dolar bi tona genim. Birêz Abdulhemîd eger em bibêjin nirx wiha ma û bi şiweyekî erzan hate destnîşankirin cotkarên Kurd, cotkarên Rojavayê Kurdistanê wê çi bikin? Wê neçar bibin berhemên xwe bifiroşin PYD yan wê çi bikin? Teb'an neçar yanî eslan nikar nefiroşi nefiroşi birçî yanî ev qûtî wî ye bira yanî tiştek dest wî tune ne tîcaretek ne me'melek ne derketinek ne çûn hatinek yanî nikare ev zîraet ev tenê nanî wî û zarokî wî derdixe bi çi se'rê bi mecbûrî difiroşe ji ber vî hawî tu dihise yanî îhtîkarek çêdibe îstixlalek ji vî muzari'ê re çêdibe. Ew muzare tiştê bifiroşe têra wî di meha nake. Ti dev ji rêber geya bigerê yanî ana genim mehsûlkî stratîcî li cem mileta nabe li vê derecê bêqîmet be. Nabe ev nan e, nanê miletekî kamil e. Sala tê hek se'r wa be û ev teamil bi genim re muzare'a re wa be yanî 90% xelk genim nema diçînin rastî. Yanî alem ne musteed in biçînin û bixesirin. Ya istiqlal bibin. Birêz Abdulhemîd eger peyamek te, bangek te di rêya arkê re hebe tu dikarî bikî ji bo rêveberiya PYD'ê eger peyamek tiştek li cem te hebe tu dikarî bibêjî. Wellahî hêviya me ji îdarê heyî heke ev îdare fi'len xwe dibînin xwediyê vî miletî û herîs li ser vî miletî û kerameta vî miletî divê li qûtê milet miqate be. Yanî însan wexta ew devera ge kerameta wî tê de ne mehfûz bi jê re ne lazim e. Ne bi ey şikil min el eşkal yanî ne lazim ji wî însanî re bêkeramet li ser erdekê biayîşe û erd jê re ne lazim e. Însan li ser erdeyî difaa hiqûqê xwe dike, xebatê dike ji bo kerameta xwe. Em hêvî ne vî dara li xwe vegere û si'r bi dolar bihedidîne. Ne piştî ji me bikire dawiyê bifikir wê çi si'rê bidime, ew çiqas e rebihî ferq li cem wê çêbû. Gerek bifikir wê çiqas ribh li cem muzarih çêbibe. Bila esas dolar li cem pey tê çima bistîne tê dawiyê bifikir tê bi çi ji me bikire. Yanî hêviya me ew e ev îdare hebikî li xwe vegere, li vî miletî vegere, halê vî miletî teqdîr bike, ev perîşabûna tê de, ev fiqur, ev hîsar, yanî ev qanûna Qeyser sibe bê tebqandin ka ev miletê wê çi halî wî be. Ev îdare xwe dibîne xwediyê milet, bes mixabin di di qûtê milet de li milet xwedî dernakeve çima nizanim. Yanî 60% ji vî miletî muzari e. Divê lê xwedî derkeviya. Belê. Gelek spas birêz Abdulhemîd Xelîl çalakvan ji bajarê Serêkaniyê li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.